Wezîrê Derve yê Rûsya ragihand ku welatê wî û Tirkiye li ser bilezkirina pêkanîna Komîta Destûrî ya Sûrî bi hemahengî li gel Netewên Yekgirtî herwiha rejîma Sûriyê û opozisyona wê li hev kirine. Wezîrê Derve yê Rûsya Serxî Lavrov di kongirekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Tirkî Mewlûd Çawûşoglu ragihand ku wan û Tirkiye li ser bilezkirina pêkanîna Komîta Destûrî ya Sûrî li hev kirine û diyar kir ku ew piştrast in ku avakirina vê komîtê wê alîkariyê bike di berdewamiya danûstandinên Cinêfê de ku piraniya welatên rojavayî behsa wê dikin. Lavrov herwiha serbar kir û got ku Rûsya pabend e bi rêkeftina xwe bi Tirkiyê re derbarê parêzgeha Idlibê, lê diyar kir ku rewş niha li wê parêzgehê xerab e. Lê her du alî jî gavên pîwîst standine ji bo cîbecîkirina xalên rêkeftinê. Wezîrê Derve yê Rûsya da diyarkirin ku peywendiyên wan yên leşkerî bi Tirkiye re berdewam in ku di encama peywendiyên wan de roj bi roj armancên wan tên bidestxistin ku birêvebirina dewriyên hevbeş destkefteke mezin e ji wan destkeftên wan. Ji aliyê xwe ve Mewlûd Çawûşoglu tekezî li ser giringiya berdewamiya Rûsya û Tirkiya di karên xwe yên hevbeş de ji bo çareserkirina rewşa Idlibê ku bi gotina wî ev berpirsyaretiyeke hevbeş e ji bo her du welatan.